سیمەنسای سپیدێ هاتە دەردیسان مەنێری بەژن و باڵای بەنی و گەردەنی ئیسان لەسەر سینگا سیمەنسای بەریدا گولشەن و باغان بنازداری وەکی ئاغان دنالم ئەز وەکو زاغان ji دیدارا سلی vay ji ber dîdar û pertavê ji şewqa wê belek çavê wekî çerxim li wê navê kelemper çûm li ber bayê li ber bayê kelemper bûm ji dîdarê ku meyxwer bûm li wê navê di hevwer bûm medînaka şehinşayê sivik hat û giha ser min bi nazdarî xweda ber min sipî dest û tilî ner min bi diljarî me berdayê bi sermestî bi diljarî bi ah û nalî û zarî me ser danî di vî warî li ber pêgewr û zîbayê enî berfê sipî destê bejin ser wê kemerbestê gulî û temberî mestê me yek awir ji dil dayê şepal û dilber û rind e şekerlêv û sipî zend e bi rû heyv û tilî find e ciwanî kê wesandayê ji lêvên ergewan mey rêt dilê tihnî ji wan mey mêt cegerxwîn bû seyra ser pêt sipî bext e li dinyayê.